Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana em îro behsa bavê me Adem bikin. Behsa Hezretî Adem em bikin. Ka Hezretî Adem kî ye? Bi kurtayî em hinkî behsa wî bikin. Hezretî Adem weke ku hûn dizanin însanê ewil e û pêxemberê ewil e û bavê însaniyetê yanî îro çiqa însanê ku li dinyayê hene Hezretî Adem kalê wan e. Bavê wan e kalê wan. Çimkî temamê însana ji sulala Hezretî Adem. Îca Xwedayê Teala di Qur'anê Kerîm de suretê Beqera ayeta 30 de wiha dibêje. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz qale rabbuke lil melaiketi inni ca'ilun fil ardi halifeten. Qalu etec'alu fiha men yufsidu fiha ve yesfiku dima'e ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu leke qale inni a'lemu ma la ta'lemun. Xweda Teala ji melekete re dibê ez ê ser riyê erdê ez ê însana çêkim, ez ê xelîfê ser riyê erde çêkim. Meleket jêr dibên ya Rabbî vay em hene te me çêkiriye em melaket in em ji te re textîs dikin, tesbîh dikin, em secde dikin, rukû dikin, em emrê te tînin cî tê van însana ji bo çi bînî wê fesadî bikin, wê hevdû bikujin, xwînê birjînin. Xweda Teala dibê kî elbette kî tiştê ku nizanim pir tişt hene van tişta teva ez dizanim. Ez ê çêkim. Tabi di vir de haşa ne ku melaket bê emriya Rabbê xwe dikin, haşa li qarşî Rabbê xwe derditên ku tu çima yanî tu însana tînî dinyayê falan. Belkî dixwazin ku hîn kin ka Rabbê alemê wama însana ji bo çi bîne, amaca Rabbê alemê dixwazin hîn bikin. Îca Rabbê alemê piştî ku qerar da got ez ê însan çêkim, Ji Hezretî Cebraîl re dibê here seriyê axê hinekî xwelî bîne ez ê Adem çêbikim. Hezretî Cebraîl çar heb meleketê mezin hene ji wan her çar meleketê mezin yek e gureva wî jî gureva wî ya esas wehyê ji ba Rebê alemê ji pêxemberan re dibe. Çiqa pêxemberê ku hebûne tê Cebraîl wehyê ji wan re aniye. Hezretî Cebraîl tê seriyê axê. Ji xweliyê re dibe ez bi emrê Rebbê xwe hatime, ez hinekî xweliyê ji Rebbê xwe re bibim. Ew ê Rebbê min însan çêke. Xwelî dibe ez xwe dispêrim Rebbê xwe, xweliya min nebe, wê xwelî hinek kêm bibe, Xweda Teala însana çêke, wê însan hevdu bikujin falan xwînê birjînin nebe, ku dibe ez xwe dispêrim Rebbê xwe, Hezretî Cebraîl ji pa re tê, ser ba Rebbê alemê dibe wila hal û mesele ev e, xweliyê nehişt ez ez bînim. Xwedayê Teala ji Hezretî Mîkaîl re dibê here hinek xweliyê bîne. Hezretî Mîkaîl jî ew çar meleketê mezin yek ji wan e, gureva wî jî baran û zîpik û çandinî û ba û wesaîre tebîeta dinyayê Xweda Teala xistiye binê emrê wî, gureva wî jî ew e. Hezretî Mîkaîl jî tê serî axê, dibe ez emrê Rebbê xwe hatime, ez hinekî xwelî bibim. Xwelî dîsa ji Hezretî Mîkaîl re jî dibe, min nebe wê xweliya min kêm bibe, wê însan wê çê bibin, hevdu bikujin, xwînê birjînin. Ku wiha dibe, Hezretî Mîkaîl jî diçe ba Rebbê alemê bê xwelî. Xweda Teala ji Hezretî Ezraîl re dibe here hinek xweliyê bîne. Hezretî Ezraîl jî ji wan her çar meleketê mezin yek ji wan e. Gava ecelê kî tê rihê wan disîne, rihê însana jî û rihê heywana jî. Yana ne ku ê ku mirine Hezretî Ezraîl rihê wan sendiye, ê min ê we jî ê ku sax in wê Hezretî Ezraîl rihê me bisîne. Hezretî Ezraîl tê ser riyê axê, ji xwelî re dibe ez bi emrê Rebbê xwe hatime, ez ê hinekî xwelî bibim. Wê Rebê min însan çêke, eynî wisa xwelî cer dibe, xweliya min kêm bibe, nebe û însan hevdu bikujin xwînê birjînin, ez xwe dispêrim Rebê xwe, hetê Ezraîl dibe ez jî xwe dispêrim Rebê xwe, ez bi emrê Rebê xwe hatime ez ê xweliyê bibim. Hetê Ezraîl xweliya sor, xweliya reş, xweliya şîn, a kesk, a mor, gewr û filan çiqa xweliya ku heye top yanî herikê hinkî jê û dibe ba Rebê Alem. Dibe ba Rebê alemê, Rebê alemê ji wê xweliyê Adem çêdike. Yanî bavê me Adem çêdike, qalibî wî çêdike, hê rih nexistiyê kê. Hê rih nexistiyê kê wî datîne wê derê meleket tên çav bi qalibê bavê me Adem dikevin, hinek jê ditirsin yanî tişkî ne weka meleketa ye. Şeytan jî tê lê dinêre, şeytan jî ditirse jê. Şeytan jê aciz jî dibe. Şeytan bi pihîna lê dixe. Carna deng jê tê. Şeytan ew çax fexr dibe. Dibe ku Rebê alemê viya bike amirê min ez ê xebera wî nekim. Here ez bi bibim amirê viya. Îca piştî ku Xwedayê Teala rih dixe cesedê yanî qalibê bavê me Adem ku rih dixe ki di Quranî Kerîm de sûretê Beqera ayeta 34 da Xweda Teala wiha emr û ferman dike. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz qulna lil melaiketi iscudu li Ademe fesecedu illa iblise eba ve istekbere ve kane minel kafirin. Xweda Teala ji tumamê meleketa re dibê ji Adem re secde bibin, ji re hurmet bikin. Tumamê meleketa ji re secde dibin. Ama iblis secde nabe, şeytan secde nabe. Xweda Teala şeytan dipirse dibê çima? Tumamê meleketa secde bûn, çima tu secde nebû cera? Yani tu pir mezin qey meselanî. Şeytan fexr dibe, şeytan dibê min li asîmana bi bihust min ji te re îbadet kiriye, min ji te re secde bû me, ez ji agirim, ew ji xweliyê ye, ez jê meztirim, ez jê re secde nabim. Fexr dibe. İnsan gavak fexr bibe, xwe hinda bike, wiha dibe. Îca em îro bala bidine ki em jî carna fexr dibin. Xwedê muhafaze bide kirinê. Em bi çi fexr dibin? Em bi malê xwe fexr dibin. Em bi ilmê xwe fexr dibin. Em carna jê jî goya yanî îbadetê ku em dikin, em bi wî fexr dibin. Mesela em dibên wala ji par heta îsa min 5 roj rojiya sunet girtiye, min 50 cî dibêjin. Wala min nizam çi qapere davê camiyê, filan kes feqîr belengaz min çaketê xwe dayikê. Ev ya jî îmana zeyîf e. Ev ya jî kîbrê tê. Sakın em fexr nebin, em gune ne. İbadetê ku me kir jî xene bira xêra wî bimîne ciyê xwe da. Ji em ji bo Rebê xwe dikin, Rebê me jî dibîne. Û Rebê me qeyd dike, meleketî ser milê me hene yaz dikin, ra mehşerê wê derê meydanê. İcab nake ku em ji xelqê re bêjin. İcab nake. İca Rebê alemê piştî ku rih xist wî qalibê bavê me Adem çêbû, Xweda Teala Kur'an-ı Kerim da sûretê Beqera ayeta 31 de wiha dibêje. Bismillahirrahmanirrahim. Ve alleme Adem el esma'e kullaha. ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Xweda Teala dibê me tumamî navê tişta ji Adem re got. Yani navê viya ev e, navê viya ev e, navê viya ev e vesaire. O dibê egoş ka ji meleketa bipirse, ew jî dizanin, nizanin ji meleketa dipirse, meleket nizanin. İca Xweda Teala tekrar ayeta Sureti Bakara ayeta 32 da wiha dibêje. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Meleket dibên ki ya Rabbi tiştek te me hîn kiriye tenê em wî dizanin. Ji wî pêştir em ti tiştekî em nizanin. Ê ku em nizanin pir tişt hene wan tişta tev tu dizanin. İca Xweda Teala rih xistiye qalbê bavê me Adem, bavê me Adem bûye însan û li cennetê ji xwe re diçe tê digere kêf dike. Sebra wî nayê li cîkî radizê. Ku radizê Xweda Teala ji parsiyê bavê me Adem diya me Hewa çêdike û datîne wê derê. Gava bavê me Adem ji xew şiyar dibe, dinêre way yek li wê derê ye, jê dipirse dibê tu kî, dibê ez pîrek im. Navê te çi ye? Dibê navê min Hewa ye. Tu ji bo çi hatî, tu ji kurê hatî, dibê Rebê min min çêkiriye ji bona te. Ji bo sebra te bi min were, ji bo sebra min bi te were. Wê esna de meleket jî ku dibînin, meleket dibê ka me ji Adem bipirsin, navê vê ya zane, ev ya kî ye, ji bo çi hatiye. Meleket tên ji bavê me Adem dipirsin, dibên ev kî ye, dibê vê ya pîrek e. Navê wê çi ye, navê wê Hewa ye. Ji bo çi ye, dibê Rebê Alemê ji bona min wê çêkiriye, min jî ji bona wê çêkiriye. Wesayîre cewaban de meleket dinêrin eh wellahî Adem xwe her tiştî zane, yanî bavê me Adem her tiştî dizane. Îca Xweda Teala di Qur'anê Kerîm de sûretê Beqera ayeta 35 de wiha dibêje. Bismillahirrahmanirrahim. Ve qulna ya Adem uskun ente ve zewcukel cennete ve kula minha ragadan heythu şi'tuma ve la teqraba hadihi şecerete fetekuna minez zalimin. Ji bavê me Adem re dibe tê û hevala xwe, pîreka xwe li cinetê bin û li cinetê kêf bikin, ji xwe re bigerin wesaîre ama ji vê dara hanêkayî nexwin. Eger ku hûn ji wê darê bixwin hûn ê bibin ji zaliman. Nexwin ji wê darê. Bavê me Adem û diya me Hewa bi xebera Rebê Alemê dikin, li cenetê ji xwe re digerin, kêf dikin, ji wê darê naxwin. Ê tabî şeytan êdî ew çax da ji Rebê Alemê re gotiye wextê ku secde nebiye, heta ez karim, heta ku ez sax im ez ê însana bixapînim, ji riya te biqetînim. Şeytan li fen û fûta digere ku bavê me Adem, diya me Hewa bixapîne, ji wê darê bixwin û ji cenetê derê. Neyse bi awakî ji wan re dibê xwe bi madê xwe dike, xwe digirîne falan fîlan. Ew dibê ez ber we dikevim, bi navê Xwedê son dixwe, dibê ez sadece ji bo we dibêjim dibê ez berê hebûme, hûn hayê nû çêbûne, vê dara hanê meyvê wî pir xweş e. Çiqa meyvê ku hûn dixwin hûn dibên xweş e, ji xwe nagihîje, nagihîje, nagihîje çoka vê meyvê, nagihîje ewka vê ya. Çiqa tamê ku hene di vê meyvê de ne. Hêdî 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 û ji wê meyvê dixwin. Eva ku ji wê meyvê dixwin her du jî çirre çîplax. Bavê me Adem û diya me Hewa çirre çîplax dibin û zanin êdî ku çi xeta kirine. Bavê me Adem Bavê me Adem xwe dide pişt darekî, Xwedê Teala jê re dibê ey Adem dibê tu xwe ji min vedişêrî, dibê naxêr. Ez herim ku derê jî ez zanim tê min bivînî feqet dibê ez ji te fedî dikim. Ez ji te fedî dikim. Xweda Teala di sûretê E'raf de ayeta 23 de wiha dibêje. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rabbena zalemna enfusena ve in lem texfir lena ve terhamna lenekunenne minel xasirin. Wana dibên ki ya Rabbî me zulm li nefsa xwe kir. Me bêemriya te kir, me ji vê darê xwar, tu me efû bikî. Eger ku tu me efû nekî, em ê herin û herin û herin hey ziyanê meselê, zerarê, em ê ê zerarê. Xwedayê Teala di sûretê E'raf de ayeta 24 de wiha dibêje, Bismillahirrahmanirrahim. Qale ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun ve lekum fil erdi mustaqarrun ve meta'un ila hin. Xwedayê Teala dibê hinek ji we ji hineka re bibin neyar û herin ser riyê axê li wê derê heyata xwe dewam bikin. Xweda Teala bavê me Adem diya me Hewa ji cenetê davêje. Tên ser riyê axê. Bavê me Adem li Hindistanê dikeve gorî rîwayeta diya me Hewa jî li Cîdayê dikeve. Tabi ev ceneta hanekayî jî alim pir li serê lêkolîn kirine ceneta ji dil e hinek dibin ceneta ji dil e hinek dibin kî naxêr yanî baxçekî pir xweşik bûye ji wî baxçeyê re gotine cennet ev ya ancax Rebê alemê bizanbe ceneta ji dil e ne ji dil e. Rebê alemê ancax bizanbe. Bavê me Adem li Hindistanê ye. Xweda Teala tabi vana tob digirîn, tobe dikin falan filan. Xweda Teala ji bavê me Adem re dibê here li Mekkê bînayekî çêke, malekî çêke. Te dî li asîmana ji bavê me Adem re dibê Beytül Meqdîs hebû, meleket li dora wî diçûn dihatin. Ti jî here eynî di hîza wî de li ser riyê axê bînayekî lêke. Bavê me Adem rêya Mekkê nizane Hindistan li kurê, Mekke li kurê. Xweda Teala meleket dişîne rê nîşanî bavê me Adem de, bavê me Adem tê Mekkê. Hezret Cebraîl bi baskê xwe temelê Kabê dikole û bavê me Adem Kabê çê dike. Tabî kevirê Kabê jî ji pênc ciya tîne. Van kevirê hanê ji tûrê Sîna tîne, ji tûrê Zeytûn tîne, ji Lubnanê tîne, ji çiyayê Cûdî tîne û ji çiyayê Hîrayê tîne. Kabê temam dike. Piştî ku Kabê temam dike Hezretî Cebraîl jê re tewafê nîşan dide şeklê hecê ku ana însan diçe hecê eyn wê çaxê dibe tê wiha bikî wiha bikî wiha bikî jê re nîşan dide. Bavê me Adem diya me Hawa 100 salî li hev digerin. 100 salî ku li hev digerin li serê girê Erefê hevdû dibînin û werhasil vanê hanekayî bi hev re dizewicin. Tabi toba bavê me Adem jî li serê girê Erefê qebûl dibe. Bi hev re dizewicin zarokên wan çêdibin. Diya me Hewa 20 cara diwelide her carê kurkekî û qîzkekî tê dinyayê. Xweda Teala wê çaxê ji wan re emir dike dibê ê cara ewil wan her diyê ku çêbûne bi hev re nikarin bizewicin ama viya bi ê din re bizewce ê din bi viya re bizewce bi wî awayî nesla însana zêde dibe şerîeta wê çaxê ew bî. Îca zarokê bavê me Adem Habîl û Kabîl. Kabîl dibe ez xwişka xwe nadim Habîl. Xwişka min pir xweşik e yanî ku îkîzê hev bûne, cîwîkê hev bûne, xwişka xwe dibe ez nadim. Kesînîke dibe ez nadim, ez ê bi xwişka xwe re bizewicim. Habîl bi kê re dizewice bira bize îşê min neket yanî. Û Kabîl ji Habîl aciz dibe û wê çaxê jî em bêjin qurban hebûne zikat hebûye piştî ku êdî însan çêbûne radibe Habîl en tiştê xwe yê baş dibe datîne serê çiya ji Rebê alemê re em bêjin mêşin be av baş dibe xwarin be wesayîl tiştê baş dibe Kabîl jî ê xerab dibe. Ê xerabî em bêjin mêşinan li ber mirinê zeyfokî wê çaxê weka brûskê agir tê ku lê lêxe ew ya yanî wa qebûl bîye û ku agir nê qebûl nebîye ê Habîl qebûl dibe ê Kabîl qebûl nabe. Niha di vir de jî ez tiştekî bêjim cana hinek însanê me xêrat dikin, xêrata dikin yaxud hinek esnaf zikatê dikin em bêjin cilî wî 10 sal berê maye radibe zikat dibe zikatê dide qebûl nabe. Yaxud xalîka kevnarek moda derbas bê kes nakire dike qeto qeto dide însana navê de tine zikat qebûl nabe xwe aciz nekin vî awayî em gune ne. Ê Kabîl jî qebûl nebû. Madem ku em didin em tiştekî baş bidin. Bira qebûl bibe, êk bisîne jî xêr jê bîne û bira dua jî bike û Xweda jî qebûl bike. Kabîl radibe Habîl dikuje. Habîl dikuje. Êdî şaş dimîne, nizane wê çawa bike. Tekrar Rebê alemê qirangekî dişîne, qirang işte eger qirangê dikuje, eger çivîkekî dikuje, tabî Kabîl lê dinêre, wê çivîkê dinêre, wê qirangê dinêre. Ji qirang bi piyê xwe erdê dikole, dikole bi devê xwe radike wê çivîkê tîne dixe binê xweliyê û bi piyê xwe tekra xweliyê dave serê û digire. Kabîl jî radibe eynî wisa dike, birayê xwe Habîl erdê dikole û dixêke û xweliyê dave serê wî veçêre. Îca bavê me Adem bejna wî dirêj bûye û pir xweşik bûye, qeşeng bûye. Hetî Yûsif ku dibin ya pir xweşik bûye, bavê me Adem pir pir xweşik bûye. Bavê me Adem 1000 salî emir dike û bavê me Adem heyata xwe bûye wê diqedîne, pêxemberê ewil bûye. Xwedayê Teala tedê ji Hezretî Muhammed Mustafa re Kur'anî Kerîm şandiye. Çar kitabên mezin ku hatine û hinek sihûf hatine, ji bavê me Adem re jî 10 sihûfa dişîne, dibête bi van 10 sihûfa emr û nehyê İslam yani wê çaxê tê ji însanan re bêjî û bavê me Adem jî gureva xwe tamamîle kiriye û rihê xwe teslîmî Xweda kiriye. Xwedayê Teala rehma xwe li bavê me Adem û temamê pêxembera û miriyê me temama bike. Hûn tem bibînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetê Xweda bin.